Belê salek şerê Rûsya û Ukraynê ji Oslo Abdullah Hîcab şirovekarê siyasî mêvanê min e. Silav bo te kekê Abdullah. Kek Abdullah salek salek şerekî ku bandora xwe li tevayî cîhanê kiriye. Yanê tu dibîne ku proseyek aştiyê dest pê bike ji bo şerê li Ukraynayê birêve diçe. Li her alî de hewldan hene bona hindê ku pêvajoya aştiyê dest pê bike, lê gelo ew pêvajoyê zû be an direng, di dawiyê de yê her serî bigire. Îhtimal heye ku hindek pê here lê hewldanek cidî heye. Niha hewldana here dawî destpêşxeriya Çînê ye ku dixwaze bi awayekî her du aliya li hev bîne. Xuya ye ku her du alî gihîştine hêla dawî ya gihîştine xeta dawî bûn bestekê de ne û li rêyekê digerin bona hindê ku bêyî ku hew hest bi hindê bikin ku şikestine, rêyekê peyda bikin bona hindê ku diyalogê dest pê bikin. Niha bi kêmî ji sê aliya ve hewldan heye. Fransa hewl dide, Tirkiye û Erdogan hewl didin û Çîn hewl dide bona hindê ku diyalogek dest pê bike. Her du alî jî dixwazin lê her du alî dudil in. Ji vê dudil in ku bi awayekî ew destketên ku dixwazin, ew destketên ku li bendê ne dest van nekeve. Lê hewldan hene ji ber ku her du alî jî dizanin ku di şer de bi Rêya serbazî bi rêya şer serketin gelek zehmet e. Birêz Hîcab niha Rojava, Ukrayna, her wiha gelek welatên endamên Neteweyên Yekgirtî jî destnîşan dikin ku Rûsya divê ji xaka Ukrayna derbikeve, serweriya Ukrayna nas bike. Li gora bahweriya te Rûsya amade ye pêngaveke wisa, destpêşxeriyeke wisa qebûl bike? Rewşeke hinekî aloz û tewlehev e. Ji aliyekê ve Rûsya dizane ku di pêvajoya niha de û şerê ku Rûsyê dest pê kirî nagihîje armancên xwe. Ji ber ku Rûsî Rûsya li bendê bû ku di nava çend roja de ya herî zêde di nava çend hefteyan de piştgiriyekê li navxweyî Ukraynê bi dest bixe û di vî şerî de ser bikeve, bi awayekî ku dewletekê bîne ser kar ku girêdayê Rûsyê be û rewş aram be. Lê di projeyê xwe de ser neket. Li aliyek din ve Ukrayn jî dizane ku ew herêmên ku niha Rûsye dixwaze bi axa xwe ve girê bide, hem Donetsk û ew herêman din ku piraniya wan Rûsî bûn, yanî zimanê wan Rûsî bû, netewa wan Rûsî bû û bi taybet mesela Krîmê, Rûsya dixwaze wan axa xwe ve girê bide û rastî jî Krîm ne ya Ukraynê yanî her kes dizane û Ukrayn bi xwe jî dizane ku erê di ez bawer im sala 1956 ê bû yanî her nebe li dehka pênciyan de bû ku Xoroşov ew herêm da Ukraynê ya berî hingê jî ji wê demê ve ku li Împeratoriya Osmanî hate cudakirin Rûsyayê wê girêdayî bû. Esla xwe ne ya Rûsyayê û ne ya Ukraynê ya Tatar e bû ku Tatar li wir nemane. Lê Rûsya û bi xwe yanî bi dilxwaziya xwe bi dilxwaziya Xoroşov da Ukraynê yanî li barê bêjin birêveberiyê ve li Ukraynê ve bi Ukraynê ve girê da. Ji vê bi der ew ne axa Ukraynê ye, ne beşek li Ukraynê ye. Û herêma Donetsk û ew herêma din jî ku navên min ji bîr kiriye lê Belê Xerson. Yanî her kes Xerson belê Donetsk û Xerson her du her du herêm jî piraniya xelkê wê Rûs bûn yanî li barê zimanê wê Rûs bûn û gelo beşê ji axa Rûsiyê bûn yan nebûn tiştek cuda ye lê wek netewe Rûs bûn. Û Ukraynî jî wê dizanin ku çendîn sal e ji sala 1914 ve bibûre 2014 ve ne li jêr desthilata Ukraynê bûn. Kekê Abdullah niha em dîmenekî dîmenekî li ser rewşa Ukrayna ger em bigirin. Yani niha wekî te gotî yanî li ser mêza danûstandinan gava ku her du welat rûniştin bêguman her du welat her yekî ji aliyekî ve dê gavekê paş bavêje gavek pêş ve biçe yanî danûstandinin ev yek lê yanî ev îmaja Rûsyeyê Her wiha îmaja welatên Rojava ku di vî şerî de Rûsya Ukrayna tawanbar dike ku Ukrayna wekî şerekî bi wekalet bi rê ve dibe û. Rojava jî Rûsya tawanbar dike ku Rûsya dixwaze Ukrayna piştî wê welatên din jî dagîr bike. Yanî di rewşek wisa de li gora vahweriya te yanî alî ji bo paş gav avêtin ve çiqas amade ne? Tu çawa fikir dike? Kekê rastî di daw di navbera her du yanî ew da gotinê her du aliya de veşartiye. Rastî ew ye ku hem welatên Rojava û bi taybet NATO siyasetekî hinekî agresîv ya hinekî bêjin tund ajo li hember Rûsyê de ajo û Rûsye jî bi awayekê dixwaze serdestiya xwe nîşan bide. Dixwaze nîşan bide ku ew jî cemserekî bi hêz e, ew cemsera ku pêştir berî ku şerê sar bi dawî bibe hebû dixwaze nîşan bide ku hema li ser vê rêbazê diçe pêş, hema li ser vê Rêçikê dimeşe û wekû caran bihêz e. Her du alî di nava propagandeyekî yekcar zor bihêz de ne. Lê ya rast ew ye ku her du alî jî gihîştine vê baweriyê ku ne ya Ukrayn dibêje û dixwaze û îdia dike dikare ser bikeve û ne ya Rûsya îdia dike dikare ser bikeve. Rastî ew ye ku her du alî niha di siyaseta xwe de tûşî binbirstê, tûşî şikestekê bûne. Ukrayn jî di gel ku hemû welatê Rojavayê piştgiriyê lê dikin, NATO piştgiriyê lê dike, çek û silahan didinê, lê serketinek wisa bi dest nexistiye. Û Rûsye jî bi rastî di gel ku hemû hêza xwe bi kar neanîbe, lê ew îmkana ku êxist bû xizmeta wî şerî, bi vê îmkanê ser neket. Li her du aliya jî bi awayekî binbestek heye, şikestinek heye. Di heman demê de jî xurûrek heye. Her du alî jî dixwazin wisa nîşan bidin ku di siyaseta xwe de ser ketine. Her du alî her du alî jî li bendê ne ku aliyek destpêşxeriyê bike, aliyek ku cihê baweriyê be bo her du aliya. Cihê baweriyê be ku destpêşxeriyê bike ku bona hindê ku wî şerî bisekinînin. Niha yek ji sedemên ku şer dest pê kir kekê Abdullah, yek ji sedemên ku şer dest pê kir ew bû ku Rûsya, Moskow got, Em tu cara qebûl nakin Ukrayna bibe beşek ji NATO, bibe endamê NATOyê. Nuha proseyeke Kîevê ya endamîtiya Yekîtiya Ewropa re dest pê kiriye û her ew ew fikir, ew ramana ku bibin endamê NATO jî berdewam e. Yanî Rûsya, Moskow yanî ser mêza aştiyê jî danişin. Gelo wê dê qebûl bike ku NATO li ser sînorê wê ew qas bi cî bibe ku niha Fînlanda û Swêd jî daxwaz kirine ku bibin endamê NATO? Wê derbarê de ger nirxandina te bikir. Ne tiştekên hêsa ye. Rewşa Swêd û Fînlandê cuda ye ji ber ku Swêd û Fînland berê jî Fînland bi awayekî bêalî bû, Swêd digel ku bêalî bû lê Bi awayekî li gel welatên endamên NATOyê têkiliya wan xweştir bû, yanî di barê parastina ewlekariyê ve ji NATOyê nêzîk bû heta li Rûsyê. Finland di navbera her du aliya de bû. Lê rewşa Ukraynê cuda ye ji ber ku Ukrayn beşeke Yeketiya Sovyetê bû. Heta di nava welatên girêdayî Sovyetê nebû, beşek ji Yeketiya Sovyetê bû. Eger bê û NATO pencê xwe bavêje nava Ukrayn û Ukrayn bibe beşekê NATOyê, wê demê ewlekariya Rûsyê bi vê siyaseta ku niha dimeşîne, bi vê siyaseta ku ku Putîn pêş ve dibe, bi awayekî berjewendiyê xwe di tehlîkeyeke cidî de dibîne. Lewma jî ez ne bawer im ku di rewşa niha de Ukrayn bi vî wisa bêhêsayî bibe endamê NATOyê. Rewşa Ukraynê ji ya Swêdê û ya Finlandê gelek gelek cuda ye. Lê di pêşerojê de îmkan heye, îhtimal heye ku siyaseta Rûsyayê ji bê guhartinê, îhtimal heye ku siyaseta NATOyê ji bê guhartinê. Lê qeyrana ku niha, krîza ku niha her du alî di nav de, her du alî jî dixwazin bi awayekî jê derkevin, jê xilas bin. Îhtimal heye ew destpêşxeriya Çînê ku niha dayî pêş, 12 xalên ku hatî pêşkêşkirin, Rûsya renge ji hemiya hez neke, lê di heman demê de jî eger bê û her du alî Di ew xalên ku Rûsyayê pêşniyar kirinî bê û qebûl bikin, îhtimal heye bêyî ku Ukrayn bibe endama NATOyê, bi awayekî diyalogek dest pê bike ya agirbestek dest pê bike û şer bi dawî were. Dema şer bi dawî hat, wê demê pêvajo dest pê dikin. Gelo da kanê yê Ukrayn bixwaze bibe endamê NATOyê ya ne? Lê rewş hinekî aloz e tew li hewe. Niha bi rastî aliyên ku di nava şer de ne bi xwe jî nizanin ku rewşê çi dibê. Yanî ne tenê ew aliyî ya ew kesên ku bi awayekî şir rewşê şirove dikin lê aliyên ku di nava şer bi xwe de ne jî gelek emîn ninin, gelek xatircem ninin ku yê rewş ber bi ku here. Lê berjewendiyê her du aliya, berjewendiyê cîhanê, berjewendiyê NATOyê, berjewendiyê Çînê, berjewendiyê Rûsyê ne di wê de ne ku ew şera zêdetir be, kûrtir be û rewş aloztir be. Berjewendiyê her alî di hindê de ne ku ew rewşa bi awayekî wekû Kurd dibêjin awekî bi wî agirî dakin, lê gelo ew aw yê niha bigije encamê ya nagije encamê yê bikare vî agirî vemirîne an ne ew tiştekî cuda ye. Spasiya te dikim Kekê Abdullah Hîcab, şirovekarê siyasî ji paytexta Norveçê Osloyê tê li gel me bûye. Di civîna Civata Ewleyî ya Neteweyên Yekgirtî de taybet bi derbasbûna salekê bi ser krîza şerê Ukrayne, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî nexwest ji bo qurbaniyên Rûsya rabê ser piyan lê balyozê Rûsya ji wî re got rabe. Li aliyek din Wezîrê Derve yê Rûsyeyê ragihand Ewropa bi temamî ketiye destê Amerîkayê de û tiştek bi navê peywendiyên navbeyna Rûsya û Yekîtiya Ewropa jî nemaye.